Digel elinda bêdengiya spêdê, dayşîrîn ya akinciya Şingalê, li bin dareka kefna zeytûnê li perestgeha Lalişê rawistiyaye. 70 saliyên temenê wê ji hêza destên wê kêm nekiriye û bi wan destan zeytûnan diçinît. Dayşîrîn dibêjît, ew pir bi soz di werza çinîna zeytûnên perestgehê de pişikdarê diket û zeytûn bo wan şahêdiya ne'meta bav û bapîran didet. Xwedê xêr û xilmete ji Xwedê re ye, heçî dê wê heçî dê nayê, tiştekî ji vê xilmetê bi xêrtir nîne. Xwedê me xêr kete zikê min de bi xêra navê Xwedê cebr yekî nîne. Xêr û xilmete ji Xwedê re ye. Xêr kete zikê min de. Min got bi xêra navê Xwedê eşkê çime xilmetê. Ez dîme li vê derê me bavê baran wêze li vê derê me xilmetê ji Xwedê re dikêm. Şîxadî re. Em ne toj heçî ji me li van dara werbû li van zinara werbû jî bi xêr in. Xem nîne. Oxira şîxadî ye. Werz ne bi tenê ya çinîna zeytûnan e bo wan, belkî rûdaneke ku bi dehan xêzan li wêrê kom diket. Li vêrê zeytûn tenê berhemekê çandinê nîne, belkî hê maye ne'met û bexşînê ye bo wan. Wextê van zeytûna em dikeyn, Me xezîne ku hay em dê çîn wan zeytûna el xezînê xezin keyn. Wextê em xezin keyn wan zeytûna em dihêlîn heta êkê heyva çar. Êkê heyva çar ewan zeytûna em dê beyne ser mahsarê em dê keyne zeyt. Ew zeyte piştî em xilas keyn li wêrê em dibeyne avaya şîxadî de ciya ku hey dibêjtê hesin dena. Li wêrê em xezin dikeyn. Ev zeyte tiştekî pîroz e tê zidiyatê de fitîlê xas û milyakete pê têne gurrîkirin hero hêvarê çarşemba û hêvarê îniya. Nizîkî 700 darên zeytûnan li perestgeha Laliş hene. Bi dirêjahiya rojê dengê zeytûnhelgirtinê têkel bi dengê niza û perestinê dikin ku keşûhewayê perestgehê Tijî diket. Zeytûnên xwe bo berhemhênana zeyta pîroz berhev dikin da ku li demê rêwresmên ayînî de perestgehê pê rûn bikin. Wîdad Emîn, Ajansa Xanî, Laliş.